بله جاره کدین دما خوش به تماشاوان هیجا و بریز وقت مگو دمان الخادنا روجه ویده مامست نویسکار رو نماوان فهیم شرط بله مامست فهیم تقلی که بخیراتی برنامه همه هلبجارتن قدیان انجام جی هر کس دزانه ایدی نرخاندین بریز قالکان هنه درباره ده و تخازن بوره گوتو بیج بکن هر وها نویساوجی هبود جاره ده اتفاقا کدو آزادی قلسو الیدما نکاری بو جواکه رخستن و پرورده بک براستیجی yani ev tespiten ku hatine kirin beriya hilbijartine jî wek nêrîn di piraniya aliyên siyasî ya di nav tifaqê de hebû yani ev tiştê ku birêz qalqan dibêje ne ku nehatibû gengeşî kirin lê tu zanî di heyama hilbijartinê de gengeşî çênabin yani piranî ji bo ku ew hedefa ku te xistiye pêş xwe ji bo wê hedefê pêk bîne tu dimeşî mixabin di hilbijartinê de ew tişt dihatin zanîn lê tedbîr nehat girtin yani çawa birêz qalqan dibêje ku her du partî diviya bû pêk ve bikevne hilbijartinê yani ev ya eşkere bû ji xwe qanûna hilbijartinê jî belê ji bo bendav bê derbazkirin rê dide te partî cuda cuda bikeve fakat ji bo hilbijartina parlamenteran ev rê nade te. Lê divir de Partiya Karkerên Tirkiye tîp mixabin çuqas jî rexne li wan hat girtin dîsa jî ew wek xwe kirin yani bi serê xwe tevgeriyan bi rengekî meriv dikare vê yekê bêje tabî li hember vê yekê Partiya Çep a kesk jî helwestekî xurt negirt. Çima helwestekî xurt negirt? Birastî jî di warê ittifaqê de ji destpêkê ve lawazî xuya bû. Çünkü hatin çûyîn gelek çêbû, hevdîtin gelek çêbûn. Lê di wan hevdîtinan de em bêjin raya gel, bi taybet raya gel û hesta gelek Kurd. Nehat girtin ber biçak. Yadin jî mesela di ittifaqan de tena serê xwe em bêjin ittifaka kedu azadiye de kemasî çêne bû. İttifaka Kurdî de jî kemasî hebû. Çima em bêjin ittifaka kedu azadiye teqrîben salek zêdetir di nav liv û tevgerekî de bû ji bo abedekariya xwe di doma. Lê ittifaka demokrasî û azadiye ya Kurd hema bêjî beriya hilbijartinê çendekî derket holê û ew jî bi berfirehî çêne bû. Yadin jî formalite ma belki zêde olsa yani formalite belki meriv nikare wisa bêje ama axir di berê di bihatana gengeşî kirin diviya bû zêdetir berfirev bi tiştekî din jî heye ew gelek mühim e yani belki ew xusiyetameya çepkiriyeyê birêz qalqan jî baldikşîne ev gelek mühim e gava em behsa tifaka dikin bi taybet di qada siyasetê de Pirani ittifaka Çep û sosyalistan, Çepkir û sosyalistan tê bîrabe. Lê tu gava dijî faşîzmê têkoşînekî dî, dûr de gava tu behsa ittifaka bikî, ittifak berfirehtir e. Ew aliyên ku li dijî faşîzmê dijî metingehkeriyê hemû nav ittifaqê dikarin cî bigirin. Mesela em lê binerin, ew di warê xwe de ittifaka xwe pêkanîn. Yani hember. Ali AKP ve MHP yani rast hanek hemu oldar dindar xuda hasbinin onuzanın faşist navvande lebnav çep bejihin çepan girtin navxu. Dereve ne rastı le ahir xu berfireh kirin. Em bejin tifaka millet jî heman tiştkir. Le eme oldar eme bawermend eme aliyen meyindin Pirani ew aliyên ku piştgiriya Partiya Çepên kesk dike ew bûn. Ew ji xwe berê de nav tevgera Kurd wek xusiyeteke heye fakat wek ittifaq bi aliyê din re ev hewldan nehat kirin. Hem di ittifaka Kurdî de hem di ittifaka ked û azadiyê de ev tişt nehat kirin. Evana hemû axir çû hat bandora xwe li hilbijartinê kir. Bandora xwe li hilbijartinê kir. Tabii tena serê xwe ew nine ew niha bi hêsanî nihat tê gengeşî kirin gengeşiyekî jî dest pê kiriye lê ya herî mühim divir de em ê ji van encaman çi ders derxin yani ya herî mühim evet çünkü
devlet bi taybet faşizma Erdoğan pişti hilbijartına 28 Gulanê diyare planek daye berxo. Yani evyacı aşkereye edi mirov karij nuha şunde serve planeci باوایی کی برفرهتر با آخوه او ناکوک او نویساته روزنامه ولاد ناکوکی تنی دستین دستالات داریان خوردکن مبستات هات بحثوا پلانات کی یعنی yani greday viye be greday viye Yani? mebestan piçekji eve yani ev heyam ve çava lazım çava bidome problemci dur diye naha mesela ittifaka faşist de pişti tura yekemin embejin jnu ve kubelav kirin aliye ki berbe Erdoğan ve çu Sinan Oğan pişti çuba Erdoğan tişteki balkışan tişteki gotku sadıki plan ebin. Ev peyveki gelek mühimi sadıki plan ebin. Ev yacı medde diyar kırın ku jbo peşeroji planek danine berko. Plana wan beri çi bu? Plana çok danine bu. Nuha diyare berxudana kurdan ev plana çok danine tekçiye. Nikarım ve plana ve kaberi bimeşini. Fakat ev plana nuji jinava tifakı bixu derdikeve. Tifakı dikiye ji aliye kurda binerin xuda pareye. Şxeyni xuda par ev aliyen ku embejin bi tevgera azadiya Kurdistan'ı nameşin prani ku embejin pişkiriya Parti Demokratik Kurdistan dikin bir rengeki pişkiriya Erdoğan kirin. Yani yen ku gotum boykotçi hemu net edebinci hin aliyen ideolojik hene ku helvesta boykot dabun berxo hakkı van nexuna vana ticardı jiyana xudu ne çün ser sandoka denge xune dana. Fakat hinek zanebun jibo ku aliye partiya çep akes bikşini boykote ev tiştadna berxu. Evana bimeci nişan dede ku pişti hilbijartını Erdoğan bi planeki nu tevbigeri ev plana nuji lavaskirina kada siyasiye. Taybet lavaskirina kada siyasiye. Çünkü her çıkır net kari bu peşiyle bigri. Yani iro bizaktaki mezin servan hebu de hilbijartını da jî bi sedan kesatın girtin bin çavkirin zindani kirin Ledîsa jî di parlamentoyê de em bêjin Tifaka Ked û Azadiyê 65 parlamenter derxist. Yani eviya serkeftinekî mezin e, divê em vêya qebûl bikin. Lê feqet niha şûn de jî ji bo ku ev qada lawaz bike bi rengekî em bêjin polîtikaya İsraîlê bibeşîne. Yani li hember rêxistina Filîstîniyan Hamasekî çekir. Hamas dure bu belayı seriyor. Ev tiştekî dine. Ama dîsa li vir jî dixwaze ji bo qada sivîl lawaz bike biriya hin aliyên din yên Kurd ve sistemekî nû ji bo xwe ava bike. Yani êdî tiştek diyar bu. Li Tirkiye êku zêdetir meseleyi bi bandor dike pirsgirêka Kurdun. Çünkü nikarin ve pirsgirêkê çareser bikin ve her wiha nikarin bi zext û zor û zulma xwe biqedînin jî. Nikarin vê yekê bikin. Yani eger îro di hilbijartinê de encam bi vî rengî derketibe hesab bikin beriya hilbijartinê propaganda li ser çi bû? Ev alîkarî di Kurda, ev alîkarî di Kurda. Yani ev Kurdara tevdigere, ev Kurdara tevdigere. Erdoğan derdiket videoyu montaj nişandı da le hember yüzü Kılıçdaroğlu yani CHP derket videoyu montaj nişandı da yani tudgoqi PKK u AKP yani PKK AKP u CHP ketire helbijartı. مبری هلبجارتنی مدگو کرد محمیات گو کرد کلیت نه. Beli. Herkesi medgo ki kurd ki jan ali debin ve kilit bin kilita çaresi yani helbijartnê bin. Led encam ede derket ku ne ku ne kilitin jbo min haji kilitin le ne jber çimo amne bun kilit ne jber sedema ku iftifaka hat kirin Tenaseri xuna ittifakı yani şxeyn ittifaka ku Kürt bu xu pek anin Kürt cidnav ve ittifakı da bun hem ittifaka Kürdi hem ittifaka Kedu Azadi jxeyni vi ittifakın din hemu برنگه جبو کو کرد کلیت نبن خبتی. Yani ve ittifakı Kürt belavela ne kirin? Hatta dingin hedef naf hedefi bxodak. Yani 2015 u virde. Eğer merv be avaya ki rakami lebnere bu gor encamın hilbijartına lebnere
ji 2015 û vir de di her hilbijartinê de 2 puan em bêjin 2 sedî 2 rejeyê bajaran kêm bûye. Bawayekî giştî ne. Em bêjin di 2015 di sedî 13 û 7 bû. Nuha em bêjin ketiye sedî 10 û nîva. Bi giştî 3 puan wenda kiriye ama di her bajarê de bi rengekî kêmbûn çêbûye. Yani hilbijer kêmbûye. Sedema herî mezin ji xeynî diziye sedema herî mezin zextên sergele. Yani zextekî pir mezin sergel heye. Zextekî pir mezin heye. Fakat qasî nîvê jî mirov dikare bêje ku belkî ji nîvî jî zêdetir dizîna dengan e. Ama li hember vê yekê dîsa jî eger tevgera siyasî bi rengekî bi rastî jî tena serê xwe berê xwe nedana hilbijartinê yani xwek partiyekî ji bo hilbijartinê yan jî tifaqên xwe wek tifaqa hilbijartinê nedîtiba ve guherîn gelek hebana. Fakat kêmasiya herî mezin ew bû. Xwe zêdetir wek tifaqên hilbijartinê dîtin. Yani ji bo tifaqekî mayînde pek bînin gav neavetin. Yadin jî her ku em bêjin HDP xwek partiyekî Tirkiyevî nîşan dide. Fakat ew partiya Tirkiyevî wisa hat fehm kirin ku em çiqas ji Kurdistanê dûr bin ew qas zêde em ê Tirkiyevî bin. Îro ew şaşî carekî din derket holê. Yani pirî caran min jî nivîsandiye Tirkiye bûn wek siyaset meriv dikare bêje siyasetekî rast e. Yani çima ji ber ku Tirkiye ji xeynî Kurda gelek aliyên din dijîn evana dikarin pek ve bihevre jiyanekî nû hevbeş çêbikin. Ji bo wê yekê jî dikarin xebatê xwe bidomînin. Fakat ev ya nayê wê manayê ku em ji Kurdbûnê xwe ji Kurdistanî bûnê xwe dûr kevin. Çünkü her wiha gelek aliyên ku dengê xwe dide ew sedî 10 û nîvê ku niha 65 parlamenter bi tevî partiya karkerên Tirkiye şandini parlamenta Tirkiye piraniya wan dengên Kurda ye. İja dengên Kurda jî ji bo çareseriya pirsa Kurdiye piranî. Yani insan nabêjin em birçîne, em tazîne, em bênan û avin ji bo em dengê xwe didin partiya çepên kes. İnsan dibêjin ku em neazadin. Ji bo em dengê xwe didin vî partiyê. Ha ji bo ku azadî jî pêk vere, ji bo ew jiyana hevbeş pêk were dûr de rastiya Kurdistanî bûrê jî meriv dikare ji xwe dûr bixe. Ha divî warî de jî kêmasî çêbûn. Divî warî de jî kêmasî çêbûn. Yani evana tane serê xwe meriv dikare bêje ku wela zextekî mezin ser wan heye ji ber vê yekê. Yadin jî yani tu profîla parlamentera jî dilerî di nav profîla parlamenteran de jî ku vê tiştê difikirin dibînin gelekin. Her wiha di nav reyadariya partî de jî ku van tiştera dibînin gelekin. Ha divir de îca ya mühim çi ye belkî ji bo sedeman em dikarin gelek tiştan bêjin ama ji niha şûn de eger tiştên ku em van gengeşiyan dema em bikin em bixwazin ji bo pêş ve biçin em gengeşiyê xwe bidomîn yan jî em ji bo ku xwe lawaztir bikin gengeşiyê xwe bidomîn. Niha gengeşiyekî didome baş e. Selahattin Demirtaş berê axivî em bêjin nivîsekî nivîsand rexdeyên xwe alî ziman dûra jî hevpeyvînekî da malpera artî gerçekê jî dûr de jî eşkere kir û encam de jî got ez ê siyaseta aktif niha nekim. Ji bo vê pêvajoyê ez ê siyaseta aktif nekim. Dûr e partî gelek car civiye hev bû partî bi tevlî hevserok û rayedarên xwe civiya niha şûn de jî wê bicivin ama divir de ku dixwazin ji valabûnê me ve bikevne hundir o jûr ji xwe re encam derxin. Ew plana ku dewleta Tirk pêk dîne ji bo wê plana di meriyetê dicî bidin wî hewl didin. Ji bo wê jî divê em gengeşiyê xwe bi zanebûn bimeşînin. Ne ku em ku xetakirinê wan biparêzin. Bêguman
em bawayê ki herî sert rexnê xwe jî xurexnê xwe jî bidin ama her wiha ji bo pêşerojê ji bo nakokiya me nikaribin îstîfade bikin ji bo ku me nikaribin lawaz bikin jî lawaz bikin jî divê her tişt bawayê ki eşkere em bêjin û her wiha ji bo ku herînê jî gav bavên yani ji niha şûn de ya herî mühim qenaata min ew e eger em vê yeka nekin wê ji me îstîfade bikin çünkü zextekî mezin sermeye û her wiha Tirkiye faşizm ne guherî yani faşizm niha jî li ser hukme gelek spas Mustafa Mişek ji bo tevlîbûna te û nirxandina rojeva piştî hilbijartinan gelek spas careke